Ava goda serî çi bostek çi çertî. Dibêjin rojek ji rojan mirovek davê de xeniqî bû. Gelek mirov li ser termê wî civiya bû. Li ser kuriya avê niqişt kirin. Hineka digot av gelek kur bû, hineka digot av kur bû lê ew qas ku dida serê mirov. Kur bû, hindik kur bû. Gelek kur bû, ne kur bû. Mirov ajnê nizanî. Li ser mijarê niqiş mezin bû, her du aliyan hembêr li levra kir. Term li holê şer mezin bû ve guharî pevçûnî. Wê demê mirovekî zana dûr de derbast bû. Ji dengê wan dagerî hat. Kopalê xwe li erdê da bi dengekê xort got. We xêr e, hûn çê jev nikarin par bikin. Ji wan yekî got, mamê hêja, ev camêr de avê de xeniqiya. Em her du dibêjin av kur bû lê ev dibêjin hindik kur bû û em dibêjin pir kur bû. Mirovê ixtiyar û zana dîsa kopalê xwe li erdê da û got. Law camêr xeniqiya dev ji jiyana xwe berdaya hûn dibêjin pir kur bû hindik kur bû. Ava da serî çi bostek çi çertilî.